Partiya Yekîtiya Demokratîk PD berdewame bi revandina zarokan û çekkirina wan di nava refên çekdarên xwe de û beriya nêzîkî mehekî keçeke 12 salî li Kobanê revandibûn û tevlî refên xwe kiribûn piştî ku malbata wê keçê keça xwe vegerandin û ji bo Tirkiyê şandin. Çekdarên PD bavê wê keçê girtin û ji wan re dibêjin heta ku ew keç venegere wê bavê wê di zîndanê de bimîne. Li gorî çavkaniyekê taybet ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê nexwest navî were eşkere kirin ku çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PD beriya nêzîkî mehekî keça Kurd ya bi navê Semîra Bozan ya 12 salî revandin û tevlî refên çekdarên xwe kirin û piştî 20 rojan ji çekdar kirin û li ser tekeskirina malbata wê ku keça wan vegera mala xwe. Ew keç ji bo bên vedanê vegeriya mal lê malbata Semîra Bozan ji bo parastina jiyana keça xwe ew bi qaçaxî derbasî Tirkiyê kirin ku niha ew keç li cem û mamê xwe ye yê bi navê Xelîl dimîne û ji çekdarkirina PD rizgar bû. Piştî bihîstina çekdarên PD bi nûçeya revandina malbata Ebdûşêx Bozan ji keça xwe ya 12 salî re çekdarên PD bi dewriyekî li ser gundê Bîrxet yê Rojhilatî Başûrê Kobanê de girtin û bavê Semîra yê bi navê Ebdûşêx Bozan girtin û heta niha di zîndanên PD de li bajarê Kobanê de ye. Malbata Semîra Bozan di rêya Arkirê bang li hemû rêxistinên navdaletî dike ku bi hewara wan vewerin û bavê keça 12 salî ji zîndanên PD rizgar bike û dibêjin tawana Ebdûşêx Bozan tenê ew e ku canê keça xwe ya 12 salî ji çekdarkirinê rizgar kiriye û tenê dixwaze bi aştî bijî. Ev ê ne cara yekê ye ku malbatên zarokan ku ji bo leşkeriyê ji aliyê PD ve tên girtin û ji ber ku daxwaza vegera zarokên xwe dikin rastî girtin û zehmetiya tin ku beriya çend rojan jî du jinên bajarê Qamişlo ji ber revandina PD ji zarokên wan re ketibûn gerava birçîbûnê de û rewşa wan ya tenduristî jî gelek xirab bûye lê hîn PD tu guhdan nedaya wan her du jinan. Herwiha beriya çend rojan jî li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê çekdarên PD zarokeke 11 salî bi navê Yasmîn İbrahîm revand û tevlî refên xwe yên çekdar kirin û di dema ku malbata Yasmîn seredana navendên PD kirin û ji wan re gotin ku Yasmîn piçûktir e ku karibe çekan hilbigire. PD ji wan re got ku eger Yasmîn nekaribe çekan hilbigire ew dikare xizmetguzariyê bike û çayê ji çekdarên wan re çêbike. Hêjayî gotine ku PD jî beriya niha li serê peymana Banga Cunêfê ya qedexekirina bi çekkirina zarokan îmze kiriye lê hîn pabendî wê rêkeftinê nebûye û bi berdewamî zarokan bi çek dike û wan dibe beriyên herî pêş yên şer de.